نزیکی 22 سیویلان جیانا خۆ ji dest dan û hejmarek dî birîndar bûn. Ew jî di bombabaranekê de kotê pêşbînî kirin ku ji aliyê çekdarên rejima Esed vebe li bajarokê Xisum li Rojhilatî derayê. Ew jî li başûrê Sûriyê. û li gor dîdevanan ku balafiran du bombeyên mezin havêtin derdora bajarok ku yekê ji wan komeke derbideran ermanc kir û di encam de ew 22 sivîl hatin kuştin. Berdevkê bi navê Komîsyona Netewên Yekgirtî ya Karûbarên Penaberan li Urdunê Ehmed El Hewarî got ku hejmara derbideran li başûrê Sûriyê sê caran ji berê bêhtir bûye ku gihîştiye 160,000 derbiderî. Ew jî ji ber şer û pevçûnên ku li wê deverê rûdidin û serbar kir ku komîsyon pêşbînî dike ew hejmar bêhtir bibe. Ji derekî berpirs ji welatê Urdunê got ku Înya Borî gihiştin bi rêkeftinekê ji bo rawestandina şer li başûrê Sûriyê di navbera rejim û çekdarên opozisyonê de 17 metirsî ji rûdana karasateka mirovî li devereke hestiyar li nêzîkî Urdun û İsraîlê. Her di vê derbarê de Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres hemû alî ve xwendin ji bo ku rawestandineka rasterast ji şer li başûrê Rojavayê Sûriyê pêk bînin. Desteya Netewên Yekgirtî di daxuyaniyekê de li ser malpera xwe gotibû ku Guterres Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî bi fikara ji wê êrîşa leşkerî li başûrê Rojavayê Sûriyê û bêhtirbûna hejmara qurbaniyan û vexwendiya ji bo rawestandina şer. Herwiha berpirsekî ji Wezareta Derve ya Amerîka jî got ku ew nikarin tekez bikin li ser rastiya raportên derbarî agirbestê û li gor zanyariyên wan ku şer li başûrê Rojavayê Sûriyê hîn berdewam e û hîn jî rejim û Rûsyê berdewam in di topbarana wê deverê de û hîn rewş ne zelal e. Şêrîn Kîlo Ark.